Ez ê werim stûdyo, Brahîm Biro Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKSê mîvanê min e. Kek Brahîm bi xêr hatî. Hûn li Hewlêrê ne. Hûn li gel Serokê Herêma Kurdistanê jî duh civiyan û li gel hinek konsulxaneyên biyanî li Hewlêrê. Hûn hewldanên we çi ne? Hûn dixwazin çi bikin? We çi anî rojevê? Çi bi Serokê Herêma Kurdistanê çi jî bi konsul konsulên biyanî li Hewlêrê re? Spas kak Dilbixwîn. Şanda me pêwendiyê derve ji serê 10 roja dê li derve kar dike li çil Hewlêrê, çil Stenbolê, çin jî li welatê derve hemû dewletên ê xwedî biryar dîtin ji ber rewşa Sûrî aniha ber bi çareserîk siyasî dere. Û doh rûniştina gişanda me yî derve bi cenabê Serok Berzanî re jî rûniştibû di eynî mewdueyê de yî. Aniha wek kongira li li Riyad çêbibe li Siûdiya li Siûdiyê çêbibe ew ne kongira dawî yî ne a di navbera opozisyonê û rejîm de yî. Ew ê aniha opozisyon li wê derê kom bibe bi hemê şeraihê xwe. Ême wek Encumena Niştimanî Kurdî em beşek in ji îtîlafê wê hazirbûna me hebe û em hewl didin û ew firset jî belkî hinkî peyde bûne em wek Encumena Niştimanî Kurdî mukewinekî serbixwe jî em di wê rûniştinê de hazir bin. Li gorî dîtinê me jî bi van dewleta re, bi Amerîka re, bi Rûsya re, bi Fransa re, bi Elmanya re, Brîtanya re, bi Îtalya re yanî bi van dewleta re jî em dibînin ew ê Encumena Niştimanî Kurdî her cê wê hebe di nav şandê gil li Siûdiyê rûne. Belê helwesta wan welatan li hemberî ENKSê çawa ye kek Birahîm? Têkiliyê me ji berê de bi wan re hene û aniha jî berdewam in. Belkî hin cara ew tiştên tên gotin meselê no aniha û piştî şerê DAIŞ û piştî alîkariya eskerî tê dan ji YPK'ê rû ewa ye, ew ti tesîr li eleqatê me nekiriye. Yanî ji bilî ge eleqatê me berê jî eleqatê diplomasî hebûn, aniha bi wan dewleta gişa re tê danûstendin çawa ew ê pêşmergê me cihê xwe di Kurdistana Sûriyê de bigirin. Hûn ji wan re vê mesela şandina pêşmergeyan tînin rojevê? Bêguman bi taybet bi Amerîkiya re û ew jî her wextê dixwazin ino hinek bêhnfirehî tê de hebe. Yanî wek şerê sereke dijî terorê dibe, dijî DAIŞ dibe, ew naxwazin rojek wext winda bibe ge em bi hev dakevin. Ême jî wek ENKSê ew bahweriyê me ne ji berê de, ji berî pênc sala de me nexwestiye em di wechê hev kevin, em şerê hev bikin. Ew teqatu'a han çêdibe ge hinekî tecîl dibe. Ino heger pêşmerge derbas bin divê di îtarê tefahumekê de di bin hîmaya cewî Emerîkî de be ew be. Ew baş vê nare mutefehim in, qebûl dikin. Lê hinekî wext xwar û dirêj bû. Lê em her kar dikin li ser vê. Amerîkî germ in kek Îbrahîm yanî ji wê yekê re germ in ku hûn pêşmergan derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin yan jî Amerîkî amade ne ku dextekê li PYD'ê bikin ji bo ku rê vebe pêşmerge biçin. Ewa rastî Amerîkî her dixwaze kesek hebe şerê irhabê bike. Ew dibînin aniha hinek hene li Sûriye şerê irhabê dikin, hinek hene li Kurdistanê şerê irhabê dikin. Li cem wan carna Berjewendiyên me wan ne wek hev e. Ew dibêje baş yek li li Felûca be, yek li Kerkûkê be, li Şingalê be, li Reqa be, li li Hisiça be, li kû derê be şerê irhabê bike baş e. Lê ê me wextê em bi wan re din û distînin em dibêjin devera me a heqîqî îro erê em ser xaka Kurdistanê ne lê devera me ya heqîqî Kurdistana Sûriyê ye. Û ew dizanin ku di pêşerojê de ev quwet lazim e. Ev quweta han lazim e. Ji bo wilo jî baweriyê wan tê ku wê pêşmerge derbas bibin lê her jî ji me dixwazin ino bere bêhnfirehî hebe heta gê tefahumek çêbibe. Tiştekî din te dît ji bo Kurdan dibe ku ew tenaqudat yan jî ew nakokiyên di navbera we û Tevdem û PYD'ê de yanî di dereca yekemîn de be ku hûn munaqişe dikin. Lê ji biyaniyan re ji welatên rojavayî Ewropî re ew tişt yanî girîng e ji bo wan ku problem navbera we de hene hûn nakok in. Dîtinê me ji Ewropiya re ne li ser nakokiya tê gotin. Em dibêjin wek quwet em hene û em karin berevaniyê di ber erdê xwe bikin û îro ew quweta tenê li erdê mayê hinek tenaqudata çêdike yanî ana tişta li hundir çêbûyê yanî ew. Mana YPG'ê û tena xwe û hebûna wê weda hatî guhertin. Yanî îro tevdem di îdara xwe de ber bi feşelê dire. Di siyasetê de hinkî teracuh kiriyê. Di meselê eskerî de îro di hundirê Quwat Sûriya Dîmokratiyê de heliyayê. Navê YPG'ê û quweta YPG'ê û ew tiştê wê him bi him bêrol dibe. Ji ber wilo jî. Ev ne tektîkek be? Tektîkek bi dikeve berjewendiyê xelkê de nakeve berjewendiyê Kurda de. Yanî razîbûna Tirka tê kirin, razîbûna hin quwê din Erebî tê kirin yê ku yanî ne bawerin bi heqê miletê Kurd. Yani razîbûna xelkê ser hesabê Kurda tê kirin. Hûn hûn di îtîlafê de endam in kek Îbrahîm weke ENKSê lê îtîlaf wê rê bide wek hûn weke kutleyeke Kurdî beşdarî civîna Riyadê bibin li Siûdiyê? Ew ti problemê wê tune. Ji ber wê gelek mukewînat ji bilî ê siyasî wê mukewînatê siyasî hazir bin, wê mukewînatê civakî hazir bin, wê ê eskerî hazir bin. Yanî ew xisûsî di wir de dimîne ku wê her kes muşarik be. Lê çi heye? Wê ji Kongira Siûdiyê wê şandek opozisyonê derkeve. Hingî di mufawedatê nîhaî de belkî ew derfet tune be ku her kes Bi serê xwe here hazir be. Ew şande biçe Vienna? Ew şand Vienna bi Cinêv be. Ew şande ku bi hikûmetê re hevdîtinê pêk bîne, bi hikûmeta Sûriyê re. Belê. Di kongrekî duwelî de li Vienna bi li Cinêva siya be, yanî ew şand wê yek be. Lê her wê cihê mukewinê Kurdî wek Encumena Niştimanî Kurdî tê de hebe. Baş. Ez werin em werin ser mesela ku meselek hinekî hesas e. Doh me di bultena xwe de nûçeyek belav kir. Enek Partiya Pêşverû daxuyaniyek belav kir ku ji ENKSê vekişiya. Ew ê tesîrekê, bandorekê li ser ENKSê bike. Eger bike wê bandorekê çawa be? Ême yanî em gelekî teessuf dibin ge ev biryar ji kongira wan pêşverû derket. Ev pênc meh e, nêzîka pênc mehayî karê xwe tecmîd kiribûn di hemû ofîsê encumenê de. Lê her ew hêviya me ino Partiya Pêşverû wek partîk muessisê Encumena Niştimanî Kurdî û bi taybet di vê fitragê îro encumen yanî karê wê li saha diwelî û der û neşatê wê û xelk guhdariyê dikin yanî îro ew ew tiştê ku me ji bo Sûriya digotin û ew dikirin dewlet tên me re munaqişe dikin meselê fîdraliyê û ew dewletek îtîhadî yanî tiştin gelekî giring îro tên qebûlkirin. Ew xwe ji vî meşrûî dikişînin hinekî zehmetî ji wan re jî û ji me re jî yanî me wek Encumena Niştimanî Kurdî dixwest yanî Partiya Pêşverû bi rolek mestir rabe di hundirê encumenê de. Lê wextê ku di vî wextî de ev biryar stendin, bêguman wê ji encumenê re jî nexweş bê, lê a mestir wê ji Partiya Pêşverû re nexweş bê. Çawa di vî wextê ku encumen yanî tesîrek wê li derve çêdibe û di hundir de jî yanî cihekî xwe yî baş digire û ew jê vedikişin, yanî wê hinekî zehmetî ji wan re jî hebe. Gelek spas Serokê ENKS'ê Brahîm Bro Mivyanê. Zor spas. Spas kak Dilxwîn.